Temaşevanên hêja ji Anqara em derbasî Diyarbekirê Bakurê Kurdistanê dibin. Hevkarê min Hesen Kösen li gel min e. Em dê rewşa tenduristiyê, rewşa pandemiya korona bigirin dest. Hesen rewşa vîrusa korona li Tirkiye diyar e. Ber bi lawaziyekê ve diçe. Ev yek li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Li gor agahdariyên ku me wergirtî li Bakurê Kurdistanê jî ber bi lawaziyê ve diçe. Agahdariyên berfirehtir û hûrgiliyan ji te werbigirin fermo. Li Bakurê Kurdistanê jî Cemal wekî te gotî pêket hejmara pêketiyan roj bi roj kêm dibe li saya serê her wiha tedbîrên tund tedbîrên hişk wisa bibêjim li nexweşxaneyên taybet û nexweşxaneyên fermî nexweşxaneya zanîngehê rêjeya tijîbûna Her wiha yoğun bakım ku jê re dibêjin an beşên hûr ên hûrnêrîn lê tê kirin beşên taybet heta 29% tijî heta 29% tijî yanî heta bi 29% daketiye lewra ji beriya niha di demên ku tîrmeh û îlûnê de bi taybetî ev rêje gelekî zêde bû 50%ê zêdetir bû lê belê roj bi roj nexweşên giran hejmara nexweşên giran bi taybetî li Diyarbekirê li Bakur kêm dibe lê belê dîsa hişyarî tê kirin ku Welatî dest ji tedbîran bernedin. Cemal bi taybetî heşt hefte ye ku dawiya hefteyê roja şem û yekşemê qedexeya sînordarkirî tê ragihandin. Di qedexeya sînordarkirî de welatî dernakevin derve, pabend dimînin yê ku derkevin jî tên sizakirin. Lê belê bi taybetî roja duşemê ji ber ku du roja welatî di hundir de dimînin roja duşemê sûk û bazar û kuçe û kolan ji mirovan ji însanan tijî dibin. Gelek welatî xwe diavên ji derve, derdikevin ji derve, lê belê çiqas welatî li ser van peya rê bên û biçin jî hêzên asayîşê jî di nava kuçe û kolana de cihê xwe digirin. Her dîsa welatiyên ku hêdî bê demamik an jî bê tedbîr di nava ji derve de xuya nakin mirov karibe yekê lê zêde bike. Parêzgerê Diyarbekirê Münir Karaloglû ew jî vê sibê ragihand ku bi koronavîrusê ketiye, testa wî pozîtîf derketiye. Li gor zanyariyên ber destê me yên ku me gihanîne ber destê xwe, ew kesên derdora parêzger hemû jî midûr û yên gerînendeyên parêzgeriyê hemû jî testa xwe dane ka dê pozîtîf yan negatîf derkevin wê li wê binêrin. Lewra ew kesên ku bi walî re bi parêzger re temas kirine ew hemî jî her wiha piştgirîna xwe dane. Cemal Batun roja pêncşemê vaksîn li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê hat bikaranîn. Ev pênc roj e ku bi taybetî xebatkarên tenduristiyê vaksînkirin têne aşîkirin bi vê dermana vaksînê. Belê Hesen, spas ji bo agahdariyên ku li ser vîrusa korona û lawaziya wî ji Bakurê Kurdistanê tu li gel me bû. Li Tirkiye erdhêja ku di 24 Çileya sala 2020 de li Xerpet a Bakurê Kurdistanê rû dayî jalî CHP ve di salvegera erdhêjê de bû yek ji mijarên nîqaşê li parlamentoyê. CHP ya ku bi lijneyekê seredana bajarê Xerpetê kirî, piştî lêkolînan îdia kir ku hikûmetê li deverê erka xwe bi awayekî baş û rast bi cih neaniye. Her wiha akp jî ev îdiayên CHP'ê red kir û îdia kir ku Li Xerpetê hemû pêdawîstiyên welatiyan tên dabînkirin.